دەم باش خوێندەکارێن هێژا و دەلال هون چاوانە ئەس پێویمە ون باش بن بەلێ ئەمێ ئیرۆ وانەیان خوا بەردەوام بکن بەشێکێدە ئەم هیند بەشەیەکێدەنە بەشێکە جەمە لێبەگەرە ئەم وانەیامەی چوو ئەم گەهابوون پرسا حەیشتا مە پرسا حەیشتا چارەسەر کرد ئەمێ ئیرۆ پرسانەها چارەسەر بکن ئەس پێویمە ون پرتوکا خوا vekın ser û pela nozda û pênûsa xwe amade bikin ji bo hûn bimire çareser bikin. Em û me bi hev re çareser bikin. Belê pirsa me niha dibe çi? Dibe em tîpên li jêr bi hev ve girê bidin û paşê bixwînin. Ilce me peyv hene. Ev peyv qetkirîne. Her tîpek me kiriye damekê me peyva xwe qetkirî tamam? Em ê vê peyvê bi hev girêdin va tîpan em ê bi hev girê bidin wê ceme çi çê bibe wê ceme peyvek çê bibe. Piştre em ê peyvê bixwînin bi hev re. Peyvayekê ceme çi ye? Kam tîpan bixwînin bi hev re? Ma, a, se, î. Em ê va tîpan ji daman derxin û mêl vir binivîsînin wê ceme peyvek çê bibe. Ka em bi hev re çêkin. Ma, me tîpa me me daxist. A, se, î. Ka em peyva xwe bixwînin. Ma, sî. Ma, sî. Ma, sî. Ilce me peyv bû çi? Ma, sî. Em herin ya piştre ew jî peyvek ilce me qet to kiriye em ê van tîpan bi hev vigirêdin ta ku ilce me peyvek çê bibe. Kam tîpan bixwînin? D, E, R, Y, A. Kam ê van peyvan bigurînin va tîpan em ê daxin. Tîpayekê çî ceme? D, E, R, Y, A. Kam peyvê bixwînin bibe ceme çi? Derya. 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 Me ev jî tamam kir kam herin ya piştre. Ya piştre eynî wan e. Em ê wan tîpan daxin dago peyvek li ceme çê bibe. Tîpayekê çi ye? Me. Adî ê. Yadî we. Yadî e. Kam peyvê bixwînin wê bibe ceme çi? Me we. Me we. Me we. Me tîpê xwe daxistin me bi hev girêdan ceme çi çê bû? Peyv. Ya piştre kam tîpan destpêkê bixwînin? P, Ö, S, İ, Ik. Ke. Kam wa daxin? Destpêkê peyva P. Ya piştre Ö. Ya piştre S. Ama dûrî hev naxin em ê wan nêzîkî hev kin dagol ceme bibe peyv. İ, Ke. Ka em bixwînin wê ceme bibe çi peyva me? Pisîk. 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 Peyva me saz bû. Ya piştre B, E, R, X. Em ê wan tîpan daxin. Tîpayekê ceme çi? B. E, R, X. Ceme bû çi? Peyv berx. Berx. Yadî G, E, N, Ö, M. Kam tîpan daxin dagol ceme peyvek çê bibe. G, E, N, Ö, M. Ceme dibe çi? Genim. Genim. Ceme bû peyvek peyva çi? Genim. Kam bi hev re peyvan dîsa bixwînin. Masî, derya, mêwe, pisîk, berx, genim. Masî, derya, mêwe, pisîk, berx, genim. Pirsa niha vî awayî me talî kir ka em derbasî pirsa dehan bibin û em bi hev re
çareser bikin. Pirsa daha dibe çe? Dibe em gotinê dijêr dahûrînin. Em gotinê dijêr dahûrînin. Li vir ceme tîp dahuran dîbûn lê me kir peyvek mesas kir peyva xwe. Li vir peyva me sax e em ê va peyvan dahûrînin. Çi yanî dahûrînin? Yani em ê wa bikin qat. Yani her tîpekê em ê li halê wê binivîsînin. Destpêkê em ê peyvan bixwînin, an gotinan wê bixwînin. Gotinayekê ceme çi ye? Gul. Kan bi hev re bixwînin? Gul. Rez. Çiya. Bira. Dayık. Xuşk. Dîsa gul, rez, çiya, bira, dayık, xuşk. Em ê va gotinan dahûrînin. Em ê wa hûr bikin. Her tîpekê em ê têkin damekê de. Ceme peyvayekê gul. Em ê va her sî tîpan vê peyvê dahûrînin. Her tîpekê em ê têkin damekê de. Tîpayekê ceme çi ye? Ge. Em ê tîpa ge li vir deynin. Ge. Tîpa piştre ü. Yadî le. Me peyva gul dahûran her tîpek me kir damekê de. Tamam kir. Em herîn yadî. Rez. Rez. Çend tîpin? Yek, do, sê tîpin. Sê dam danime. Her tîpekê em ê têkin damekê de. Ka em dest bi tîpayekê bikin. Ceme tîpayekê çi ye? Re. Z. Bu cemê çi? Rez. Ya piştre ceme çi peyvê? Çiya. Çiya. Peyva çiya em ê wê jî dahûrînin eynî gul û rez. Tîpayekê ceme çi ye? Çe. Ü. Ye. A. Çiya. Çi. Ya. Ya piştre bira. Bira. Em ê vê peyvê dahûrînin. B. Ü. R. A. Bira. Hûn jî bi min re binivîsînin. Ya piştre dayık. Dayık. Em ê peyva dayık dahûrînin. An gotina dayık. Em ê dahûrînin. Ev jî me tamam kir. Ya talî ceme çi ye? Xuşk. Xuşk. Xe. We. Ü. Şe. Ke. Xuşk. Me hemû gotinê xwe dahûrandin. Kam dîse wan bixwînin? Gul, rez, çiya, bira, dayık, xuşk. Me pirsa xwe daha jî bi talî kir. Em ê niha derbasî pirsa yazdan bibin. Ta got em bi hev re wê jî çareser bikin. Belê xwendekarên hêja me pirsa daha jî bi dawî kir ka em bi hev re derbasî pirsa yazda bibin. Pirtûka xwe ser û pela bîstan bikin û pênûsa xwe amade bikin ji bo ku em bi hev re binivîsînin. Pirsa yazda divê çi? Divê em ji tîpan peyvan saz bikin. Em ji tîpan peyvan saz bikin. Çi danime hundirê vê milkêşê de? Tîp danime, tamam? Tîp danime. Em ê ji va tîpan peyva derxin. Em ê ji va her çend peyvan em ê li hev swar bikin da gul ceme peyvek çê bibe. Ka destpêkê em tîpan bixwînin. Ç, ê, b, m, a, r, d, e. Peyvayekê wa dayîme peyva çar danime. Tîpa ç, û ya a û ya r. Bi hev vekirin ceme çi çê bû? Peyvek saz bû. Ka em jî bi hev re peyvan tîpan bi hev re vekin da gul ceme peyvek saz bibe. Wana çar danime ka em tîpekê dî derxin. Ceme tîpa me, a, r. Ve ceme bibe çi? Mar. Peyva mar. Hûn mar nas kingiş ceme peyvek saz bû. Mire binivîsînin. Mar. Mar. Ka em peyvekê dî derxin ji bilî mar. Ceme d, e, me. Ve çi ceme çê bibe? Dem. Dem.
د ا ما پەیvek dî saz kir dem ka em peyvekê dî derxin ji ber ku sê peyv ji me hatin xwestin way yek daîme peyvekê dî em derxin wê ceme çi çê bibe çe e me ceme wê çi çê bibe çem çem çemê avê hew tenê sê peyv ji me xwestine ka em herîn ya piştre eynî wê yê peyv tîp danime em ê van tîpan bi hev ve girêdin da ku ceme peyvek çê bibe ka destpêkê em tîpan bixwînin k a r z o c ç j d s ka em peyvekê saz bikin bi hev re ceme k e r wê ceme bibe çi kar kar me tîpek bibûrî me peyvek saz kir kar peyekê dî ceme z a r o k wê bibe çi zarok zarok me peyvek dî saz kir zarok ka em yekê dî derxin r o j wê bibe çi roj me peyvek dî saz kir me roj jî tîp peyvek derxist ka em derbasî em peyvekê dî bigerin ceme d e r wê bibe çi dar peyva dar kar zarok roj dar çar mar dem çem belê gelek peyvê di jî hene lê tenê wana çar peyv ji me xwestine bi vî awayî me pirsa xwe yazda jî çareser kir ka em bi hev re derbasî pirsa duwazdan bibin pirsa duwazda dibe çi dibe em peyv û dijwateya wê bigihînin hev yani dijwate me got di tîpin her du tîp dijwateyî hevin mînak ceme ez rastim tamam ez rast dinivîsînim ceme dijwata wê hevalê me şaş dinivîsîne şaş dinivîsîne ez rastim dijwata rast çi şaş ceme sê mînak danime ka destpêkê peyvan bixwînim reş dirêj qelew lawaz spî kin belê pirtûka we de her peyvek wêneyek jêr danîne reş yani rengê reş dirêj yani mirovek ceme dirêj e qelew ew jî lawikek e lê qelew e vir lawaz lawikek lawaz yani zîf wata dijî jêr heyî jêr dibêjin zîf vir ceme spî rengê spî vir ceme kurek heyî çe û kurek kin e destpêkê em ê ji peyva reş dest pê bikin peyva reş dijwata wê çi ye rengê reş çi dijwata wê ye rengê spî em ê reş bigihînin spî ji ber ku dijwateyî hevin ya dî ceme dirêj li pirtûka xwe min narin ceme ev mamostêhan dirêj e lê ev kin e çi dijwateyî dirêj sibe mamosta we ji we pirs bike bê ka dijwata dirêj çi hûn ê bêjin çi kin dijwateya dirêj kin ya talî ceme çi ye qelew mirovekî qelew çi dijwata qelew e lawaz an zîf lawaz belê ka em dubare bikin bi hev re reş dijwatayê çi ye spî dirêj dijwata wê çi ye kin yek dirêj dijwata wê yekî kin qelew ceme yek qelew dijwata wê çi ye lawaz belê vî awayî me pirsa duwazda jî çareser kir em ê niha bi hev re derbasî pirsa sêzda bibin pirsa sêzda dibe çi dibe em ji tîpên li jêr peyvan çêkin û paşê wan bikin hevok ceme tîp dîsa dahûran dine em ê her qetek ji tîpan mê bikin
peyvek piştre emi havokeki saz bikin. Cemme u ze ve bibiçi ez. Ez. Cemme peyvek çe bu tamam ve peyvek sazdır. D, I, Ç, I, M. Dibiçi D, çim. D, çim. Peyvek di me çeydi. Yadi D, I, B, I, S, T, A, N. Dibiçi cemme emi wan daxin dago peyvil cemme saz bibe peyvan bu çe dibistan dibistan me ti peyvi xwe saz kirin inha emi va hersi peyvan bikin havok ve bibe çil cemme dema goz bikim havok ez diçim dibistanê dibistanê me tîpa ê ji bîr kiriye dibistanê dibistanê inha em ê van peyvan bikin havok em ê peyva ez belê tîpa mezin çima ji ber ku destpêka havokê ez diçim dibistanê xalê ji bo bu havoka me talî bû ez diçim dibistanê her peyvek li halê me her peyvek daxist da gul ceme havokek saz bibe yadî eynî wê ye ka em tîpan destpêkê bixwînin a re a me wê bibe çil ceme a ram navê mirovan aram b ı bu çil ceme b peyv me saz kir go ge ew jî ceme peyvek saz bû d I, L, I, Z, E. Em ê wan bikin peyv wê bibe çil ceme dilî Z. Me peyva xwe saz kir. Inha em ê wan bi hev bivekin wê bikin havokek. Cem wê bibe çi aram bi gogê dilîze. Aram tîpa mezin. Ji ber ku destpêka havokê ye û navê mirovan. Dema ku destpêka havokê bû navê mirovan bime ku me tîpa çi bikarbînin? Tîpa mezin. Aram bi gogê dilîze. Aram bi gogê dilîze. Me havokek saz kir. Belê hûn jî binivîsînin piştre em ê derbasî pirsa çardan bikin. Pirsa çarda dibe çi? Dibe em ji peyvên li jêr havokan saz bikin. Em ji peyvên li jêr havokan saz bikin. Peyv danime her peyvek li hal em ê wan peyvan hev bivekin da gul ceme bibe havokek. Peyvayekê çi ye? Ez malê çûm. Şaştî ji merdanîn tamam. Em ê rast bikin û em ê havokekê çêkin. Ez malê çûm. Wê bibe cem çi dema ku ez rast bikim? Ez çûm malê. Ez çûm malê. Cem havok saz dibe. Destpêkê zê çi peyvê deynim? Ez. Tîpa mezin ya biçûk ya mezin. Çima? Ji ber ku destpêka havokê. Wana ya biçûk dayî me lê dema ku me rast kir me tîpa mezin em ê binivîsînin. Ez çûm malê. Ez çûm malê. Havoka xwe min saz kir. Ya piştre min aram dît. Min aram dît. Ka em min aram dît em bikin havokek rast. Wê bibe çil ceme min aram dît. Yani min aram dît. Ez ê destpêkê min deynim tamam. Tîpa mezin ya biçûk ya mezin. Çima? Ji ber ku destpêka havokê ye. Min aram
دیت البر بالا خو بدن پیوا آرام چتی پیدانی یا مزن چما جبرگو آرام ناوی مروفایه فپیویست ام بتیپا مزن دینن مگو ناوی مروفان و دسپیکا پیوان امی تیپا مزن بکار بینن بله بفی آوائی ما پرسا خوی چارداجی چاره سر کرد همی بهوره در باسی پرسا پازدان ببین بله ام پرسا خوی چاره ما چاره سر کرد بردوامیاوی هید روپلا 22 برتوکا خوب بلی روپلا 22 بگو ام بردوام بکن الجمع پیف هنه شاشن امیوان پیوان عینی و راست بکن داگو هواکو که الجمع چه ببه که دست بکی ام پیف خواه بخوینن ما خوشه دبستانا ما خوشه دبستانا امیش و حرسی پیوان هواکو که چکن وی ببه چل جمع دبستانا ما خوشه دبستانا ما خوشه کام بینی بسینن هواکا خواه دبستانا می پیوان مزن دست بکن دبستانا ما خوشه دبستانا ما خوشه کام بهبره حرسی هواکان بخوینن از چون مالی از چون مالی من آرام دید من آرام دید دبستانا ما خوشه دبستانا ما خوشه بله فی آوائی ما پرسان چاردان جی چاره سر کرد که ام هرن پرسا پازدا امویجی بردوام بکن پرسا پازدا جمع دبی چه؟ دبی ام هواکا لجیر بخوینن و به آوائی که خوشک لسر لینوسا خواه بنویسینن بله برده تندره وی ملکشه ده هواکا قدانمه امی وی هواکین ها بهبره بخوینن و اف کاری مالی الباوه و نسر لینوسا خواه بخیزکه که خوشک بنویسینن که ام هواکی بخوینن هواکا ام دبی چه؟ دبی خوندن نبه کس ناچه پیش خوندن نبه کس ناچه پیش و نوی هواکی به آوایی که خوشک لسر لینوسا خواه بنویسینن داگو خیزکاوه خوشک ببه خوندن نبه کس ناچه پیش کام هرن پرسا 16 پرسا 16 دبی چه؟ دبی ام هواکی لجیر بریکو پیک بکن ام هواکی لجیر بریکو پیک بکن هر هواکی که هجمار البردانین تمام الورد هندری دامه ده امی هر هواکی که لگوری هجمار آوه الجم بنویسینن کام هواکی که بخوینن لیستو کامه پر خوشه لیستو کامه پر خوشه ام بگوگه دلیزن ام بگوگه دلیزن ام لقاده نه ام لقاده نه دما گو ام هواکی خواه بریکو پیک بکن و الجمع ببی چی دست بیکه ام لقاده نه ام بگوگه دلیزن لیستکامه پر خوشه لیستکامه پر خوشه انها امی هر هواکی که الجمع هجمار آوه بنویسینن هواکا هجمارا سسیاکی جانه ام لقاده نه امی بهبره دینن ام لقاده نه ام لقاده نه هواکین خواه بردوام بکن الجمع هجمارا دو دانین کیجان هواک الجمع هجمارا دوای امیل رخوه دینن چی هواکا هجمارا دوا ام بگوگه دلیزن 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 یا سسیا ببورین یا یکی هجمارا یکی دانمه چی هواکا هجمارا یکی لیستکامه پر خوشه لیستکامه پر خوشه لیستکامه پر خوشه که ام دیسه هواکین خواه بهوره بخوینن
em li qadêne em bi gogê dilîzin lîstika me pir xweş e. Em li qadêne em bi gogê dilîzin lîstika me pir xweş e. Belê bi vî awayî me lêvegera xwe bi dawî kir, hemû pirsên xwe me bi hev re çareser kir. Waneya me talî bû, heta waneyeke dî hûn bimînin xêr û xweşiyê de.